Serokê Tirkiye dibêje operasyona wan ya leşkerî li Kurdistana Sûriyê dê bi tundî berdewam bibe eger Amerîka pabendiyê bi sozên xwe neke li aliyekî din hêviyên xwe di destpêkirina karê Komîta Destûra Sûriyê ya nû de didixuyanî. Lêdwaneke rojnamevanî de li gel nûnerên medyaya biyanî roja înaborî êvarê li Stenbolê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand. Operasyona Kaniya Aştiyê ya Tirkiye li Bakurî Rojhilatê Sûriyê piştî ku 120 demjimêr bi dawî werin dê ji berê bi tundtir berdewam bibe. Eger Amerîka pabendiyê bi sozên xwe di vê derbarê de neke gocî wî Serokê Amerîka Donald Trump beriya şevekê ji biryara destpêkirina operasyonê agahdar kiriye. Erdogan serbar kir ku helwestên hin welatan ji operasyonê di destpêkê de sar bûn lê piştî ku hêzên Tirkiye gihîştine 30 kilometrî li deverên operasyonê li Rojhilatê Firatê helwest tund bûn bi taybet Amerîka û Yekîtiya Ewropayê helwestên wan hatin guhertin. Lê tevî wê yekê Tirkiye operasyon berdewam kir. Di heman lêdwanê de li aliyekî din Serokê Tirkiye hêviyên xwe di civîna Komîta Destûra Sûriyê ya nû de ku biryara sihê vê mehê lê cenê vê wereldarxistin daxuyanî û got ew bi hêviya destpêkirina karê komîtê bibe ji dayîkbûna qunaxeke nû jê çareseriya siyasî li Sûriyê serbar kir dema ku karê komîta nivîsandina destûra nû ya Sûriyê bi dawî were û garantiya yekbûna xaka Sûriyê werekirin di hemî xaka jêr kontrola Tirkiye de ji hikûmeta asayî ya bêre were veguhestin. Di heman derbarê de her wiha Erdogan amaje kir ku xaka Sûriyê bi giştî ji Daişê hat pakkirin lê hîn jî rêxistinên PKK YPG metirsî û gefê li ser ewlehiya netewiya Tirkiye li ser sînor duruzt dikin. Tevî hişyariyên Tirkiye bi metirsiya her du rêxistinan ku bi terorîstan pesend dike lê Amerîka tu gavên pêwîst di vê derbarê de neavêtine. Tevî ku Tirkiye hemî rêyên diplomatîk bikar anîne lê Amerîka û Ewropayê di alîkariya wan de berdewam man. Ji ber wê yekê tu çare li pêş Tirkiye nema ji bilî operasyona hatî encamdan. Roja pênşemê 17 Oktobera 2019 Ankara û Washingtonê li ser rawestandina operasyona Tirkiye li dijî çekdarên Qesedê li Kurdistana Sûriyê rêkeftin. Li gorî wê rêkeftinê YPG dê 32 kilometran ji sînorê hevbeş bi Tirkiye re vekşe. Di encama operasyona Tirkiye de li ser Kurdistana Sûriyê tanha bi dihan şehîd bi sedan birîndar nêzî 300,000 welatî derbider bûne.